Piştî ku serokê Tirkiye red kir ku bi John Bolton re bicive, îro radigihîne ku ew ji helwêstên rêveberiya Amerîka yan dawiyê derbarê hevpeymanên wê li Sûriyê nerazî ye û divê her kes pkk û Kurdan ji hev cuda bike, wan herduwan têkilî hev neke. Divê Amerîka çekên xwe ji deverên çekdarên PYD lê vekişîne. Rawêjkarê Ewlekariya Amerîka John Bolton ji Tirkiyê derket piştî ku rexnên tund bi ser de barîn û nikarîbû ku bi serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan re bicive. Ku seredana Bolton armanca wê ew bû ku kêmkirina asta nakokiyên di navbera Tirkiye û Amerîka de rûdabûn bike. Li gorî berpirsekî Amerîkî pilebilind eşkere kir ku di wê seredanê de Bolton ji Tirkiyê re got ku Amerîka qebûl nake ku tu proseyê li ser hevpeymanên wê yên Kurd li Sûriyê de bike. Di encamê de Tirkiye ji helwêst û lêdwanên Amerîkî nerazîbûna xwe da xuyakirin û rêveberiya Amerîka bi danîna astengiyan li pêş plana Trump bi vekişanê ji Sûriyê tometbar kir û daxwaza kişandina çekên Amerîkî ji baregehên çekdarên ser bi PYD ve ku bi Kurdan pesend kir, kir. Her wiha ji rojnamevanên ku bi Bolton re ew geşt encam dabûn got ku Bolton redkirina serokê Tirkiyê bo civînekê pê re nabîne ku paşguhxistinek e jê re ji ber ku hîn planên hevdîtinan di navbera wan de nehatine tekezkirin. Ji aliyekî din ve Brahîm Kalin gotûbêjê serokatiya Tirkiye ragihand ku wan li gel şandiyê Amerîka bi serokatiya Bolton li Enqareyê hûrguliyên vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê gengeşe kirine. Kalin got jî ku Amerîka ji Tirkiyeyê re ragihandiye ku di dema niha de ew mijûlî çareserkirina pirsa çekan in ku li navçeyan belavkirî ne û daxwaza serokê Amerîka ew e ku çekên Amerîkî werin komkirin. Gotûbêjê serokatiya Tirkiye tekez kir ku pêwîst e Amerîka tevahiya çekên xwe ji çekdarên pkk û tevahiya çekdarên bi ser PYD ve bistîne û ji Minbicê wan vekişîne û tu çareyekê li şûna wê yekê qebûl nakin. Kalin rexne kir û got, Divê her kes pkk û baskê wê yê Sûriyê yê terorîst û Kurdan ji hev cuda bike û nabe ku wan têkilî hev bikin. Pkk cuda ye û Kurd jî cuda ne. Tekez kir ku ji bo proseya Rojhilatî Feratê ew moletê ji tu alî wernagirin û gotegota ku dibêje Tirkiye wê Kurdan bikuje eger derbasî Rojhilatî Feratê bibe dûr e ji rastiyê û tenê propaganda ye pkk belav dike. Li aliyekî din Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çawîş Oxlu jî tekez kir ku Washington ji ber peywendiyên xwe yên germ li gel rêxistinên terorîst li Sûriyê zehmetiyan di vekişana hêzên xwe ji Sûriyê de dibîne. Ajansa Russia Today li ser zarê Oxlu belav kir û got, Hin astengiyên meydanî girêdayî pêşhateyên rewşa Sûriyê hene û got ku Tirkiye dê wan çareser bike lê hin nerîn û ragihandinên cuda cuda ji rêveberiya Amerîka derbarê vekişana ji Sûriyê têne der û amaje kir ku tu pirsgirêk di cîbicîkirina rêkeftina Idlib de ta îro bi Moskowê re tune ye û ew bi hêvî ne ku rewş di paşerojê de wisa bimîne û newê guhertin û Tirkiye dubara piştevaniya yekbûna xaka Sûriyê û parastina sînorê dike. Oxlo serbar kir ku amadekarî ji bo lotkeya sêalî jî ya Rûsî, Tirkî û Îranê li Rûsiyê berdewam e. Beriya niha Recep Tayyip Erdogan, Serokê Tirkiyê ragihandibû ku rawêjkarê ewlehiya Amerîka John Bolton di lêdwanên xwe yên dawiyê de derbarê parastina Washington ji Kurdan re şaşîtiyeke mezin kiriye û Tirkiye ji pirsgirêka çekdarên pkk nayê xwar û tu caran pkk nimûneya Kurdan nake û pkk û YPG yek rêxistin e. Amerîka dixwaze berî ku ji Sûriyê vekişe, mafê Kurdan tê de wek hevpeymanekî stratejîk li Rojhilata Navîn garantî bike, di nav de derbasbûna leşkerê roj bo Rojavayê Kurdistanê ku tanha PYD û pkk wê yekê qebûl nakin. Tirkiya jî tekez dike ku ew bi tu şêweyî pkk û PYD qebûl nake û ew ê wan ji Sûriyê ji nav bibe.